Li ser xirabûna kehrebê li bajarê Hesekê berê xwe bidime cem çalakvan Fethî Derbas bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamosta Fethî Dembaş beriya hemû tiştekê girt ser rewşa kehrebê rawestê li gel hatina werzê germayê di 24 demjimêran de saetan de çend saeta kehrebe heye? Silav û rêz ji te û temaşevanê te re û spas ji we re ku hûn Gelek spas. Car caran ku hûn li krîzê me dipirsin, li rewşa me dipirsin. Bi rastî rewşa elektrîkê li cem me li Hesekê elektrîk tune ye a niştimanî ji 24 saeta dikare bibêje demjimêrek saetekê tê ew saeta han jî di nîvê ji saet 12 bi şev wê de yî yanî saet yek ya di do ya sê ya di sê sibê yî ku kesek îstîfadeyê jê nake. Mecbûr îja ev milet jî têkêliyê wan mecbûr li ser îştîrakê yî li ser muwelîdata yî. Ev muwelîdatana jî ana exlebê wan li Hesekê bi rastî nerxê ê em bêra buha kirine di canib. Yek jî nerxê em bêra buha. Vê dirê bes dixwazim berî ku em derbasî ya muwelîda bin. Ji ber çi kehreba niştîmanî nîne, kehreba am em bêjin. Ji ber çi ew nîne? Ê anha kehreba niştimanî bi rastî ew berê wan ji rêveberiyê tê xwe ya ji ji ê ku berpirsiyar bi ji deverê re evana dibêjin etalin yan jî dibê cana dibê car caran dibê mistewa avê daketî carna dibêjin nizan yanî evaya nadin em nizanin ka çima. Baş. Em bibine ser ya muwelîde mamoste Fetî ya muwelîde. Yanî ew çawa karebê dabeş dikin? Em pêr bi çi qasî ye? Çend saeta di rojê de ew muwelîde karebê didine welatiyan? Kerem ka. Birayê ezîz ana muwelîdat kirine sebahî mesaî yanî ji sibê ji saet neh de heyanî 12 yekê saetkê di dave dimirînin dîsê vê dixînin heya 12 bi şev. Eveya îja em bêr bi 80 heyan yanî her cîna bi ser hevkî îxtîlaf dibe yanî ji 80 heya 10 hezara ye. Her embêrek. Yani yek pênc embêra bikişî em pênc embêra goşxwer bikişîne yani haceta mala wî pê dimeşe di 50,000 wereqeyî rastî ser wan giran e. Li vir jî çi heye muwelîdat jî çawan e mazot li ser dibê mazot buha ye mazota kafî nadin me em derin a buha dikirin îja em bêr pir buha kirine. Bilmuqabil çilo ye Bi rastî xwediyê muwelîdata jî her ji çend rojan muwelîdat ve dimirin dibê mazot tun nîne û mazot qut kir tune ye û li cem me û ja li ser xetkê qut dibin. Yanî em bêr 10 hezaran jî distînin û bi ser de jî tim muwelîdat tên qut dibin dibê dibê mehrûqat ser me sûtemenî tune ye yanî li ser em bê sûtemenî man yanî. Di 24 demjimêran de muwelîde çend saet e muwelîdê kehrebe heye? Ji 24 saeta ew ji sibê wek mişter got ji 10 heyanî 12 yê. Belê. Yani 4 saeta û ji ji 12 jî vedimirîn di saeta wek îstîrahakê wê navberê çê dikin ji ji yek di do di vê dixînin heya 12 bi şevê. Baş e, di vir de yanî berdewam e ev bernamica heye muweldeyan jî roj heye ku pê naxê bi sedema nebûna mazotê roj heye bijê xirab bû ev jî tê de heye? Mamoste ge ge ew ew gerek bi istimrar hebe yanî timî gerek bi vî rengî bi wek bernamic waye lê ca timî ji ji isbuê belkî sê çar roja qut dibe û cana dixistiye tatîlê de û cana dixin jî stiye sûtemeniye bes elel exleb elel exleb wextê ku tu dawê li xwediyê muwelîdata dikir dibêjî sûtemenî A ku ji me re muxesesatê me têra me nake, em derin bi buhayî dikirin, bi buhayî jî tune ye û ji bo vî hayî muwelîdat tê ve Baş. Xelk rewşa xelkê çi halo bê kehrebe û vê germeha ew çi dibêjin nav xelkê de çi heye mamoste Fethî? Ê ji xwe ana wed'ê xelkê gelekî ne baş e, ana pileyanê zêdeyî çelî derbas kiriye, em di werzê havînê de ne, li ser wextê mukeyîfata ye, xelk Yani zarokên yextiyar hene di mala de bi rastî muwelîdat yani bi rengê yani wed'ê wan gelek xerab e, wed'ê xelkê gelekî nebaş e. Yani ana di Hesekê de dikaribê her hara ke her kîjan harê di behsa muwelîdata muwelîdê wan îştîrakê bike dibêjin wellahî em tu muwelîdê nabînin yani saetekê didatê û sê çar saeta vedimrînin û bi vî awayî û mecbûr xelk çawa kin xelk Yani tevî mamoste Fethî tevî ku welîde xira jî dibin û tefehên jî û roj heye sê çar saeta tê tefandin perê wê nake taliya me hê her em pêr serayê nayê xwarê. Belê, belê ana çiqasî an ji mehê 20 roja jî vemirî bimîne, 10 roja tenê vemirî û saetekê jî vemirî be heqê xwe temam distînin yani heqê em bêra temam distînin. Baş e, gelek spas ji bo çalakvan Fethî Derbas bawek rast rast gotim rewî gelek spas.